Belê hûn bi xêr û xweşî hatin bernameya me Çand û Edebiyat ya Netew TV. Wekî min berê jî gotibû em ê hewl bidin her roje şeşema nivîskarekî xwe li we li xwe bikin mêvan. Behsa wî, behsa jiyana wî, behsa berhemên wî bikin. Da ku em bikaribin û bidin zanîn ku bi miletê Kurd, nivîskarê Kurd, rewşenbîrê Kurd di çi merhelê de yî, di çi qonaxê de yî. Heta niha çendîn berhem hatine çapkirin. Em gelek bi rastî hevdu nas nakin. Ji bo em hevdu nas nekin haya me ji berhev hevdu jî tune yî. Lê gelek însanê me hêja, delal û pîroz henin. Yek ji wan jî ka mêvanê min îro birêz Huseyîn e. Bi rastî dema min jiyana wî xwend, yanî ez şaş mam ku heta niha nivîskarekî wiha meriv çawa hevdu nas nekiriye. Em ê vegerin ser wî. Niha îro wekê hûn jî dizanin salvegera darvekirina Leyla Qasim e. Leyla sembolek ji bona Kurd û Kurdistanê semboleke herî girîng e. Sembola berxwedan û berxwedanê û serîhildanê ye. Sembola li hemberî zulmê rabûnê ye. Sembola ji bona Kurdistanek azad û serbixwe ye. Em wê bi giramî wek Netew TV, wek Bûbê, wek Birêz Huseyîn em bi bîr tînin û em dibêjin heta ku Kurdistanek azad û serbixwe çênebe tola wan neyê hilanîn, tolhilanîna wan di Kurdistanek azad û serbixwe de ye. Wekî dîsa jî em dizanin ku li hemû serasera dinyayê li cîhanê ev nexweşiya korona derketiye. Bi rastî jî nexweşiya ku wiha ye ku me derbas dike. Yanî em nikarin tiştekî ser bêjin, em nikarin lê nasê me, dostê me, mirovê me, birayê me, xwişkê me gelek ji wan pê dikevin. Ê ge bimirin jî em nika herin ser hevdu. Em nikanin êdî duakî û ser mezelê hevdu bikin. Helbet ji bona ku em nekevin rewşek xerab divê her Kurd ji ber ku dewletek me ji bilî Başûrê Kurdistanê tune ye, em bêxwedî nin. Tirk li Tirkiye li Kurda bêtir li xwe dinerin. Li Rojavayê Kurdistanê û li Rojhilata Kurdistanê Kurd her bêxwedî nin. Em bêjin Mînaka herî baş Başûrê Kurdistanê ku îro em dibînin di cîhanê de wek nimûnakê rê danin li hemberî vê nexweşiya korona. Divê em Kurd bi xwe û xwe li hev derkevin û xwe biparêzin û li gora vê bikaribin jiyana xwe jî ka her berdewam bikin. Mêvanê min îro wek we got birêz Husên Hebeşê ez gelek bi xêrhatina wî dikim. Bi rastî jî camêr di nava gelek kar û barê xwe de wext da da ku em bikin bû mêvanê me. Em ê wî binasin, em ê wî bidin naskirin û xêrhatina wî li ser navê Netew TV dikim ku bernameya çand û edebiyatê ye. Her roje sêşema li gel nivîskarekî em ê vê bernameyê bo we çêkin. Ez zêde behsa wî nakim, bi rastî dema ku jiyana xwe ji min şand û min xwend, yanî di warekî de min ji xwe şerm kir. Şerma min çi bû ya meriv însanê me, nivîskarê me henin 15 berhem lê kirî lê heta niha nizanim belkî ew min nas dike lê min nas nekiriye. Yanî divê êdî em hewl bidin bi rêya Netep TV ew însanê me, ew nivîskarê me yên ku xwedî berhemên delal in em hevdu binasin. Belê Kek Husên êdî ez zêde dirêj nekim ez dixwazim tu bi kurtayî behsa xwe bike. Kek Husên Hebeş yanî ji kîja perçê Kurdistanê yê û çi wextê derketiye Ewropa. Em bi kurtasî wê xwe bidin naskirin berê dûra em ê hêdî hêdî vegerin ser pirsa fermî. Belê gelek spas ji te re kekê ez îro bi we re me kêfxweş im bi Netew TV re me. Ez Hisên Hebeş im ji Efrînê me ji gundê Şiyê û demek dirêj ez li Ewropa me demek dirêj ez li Almanya dijîm bi taybet jî li bajarê Bonê ev 23 sal in ez li bajarê Bonê dijîm. Hema bi nivîsandinê kar û mal û bi dewrana dinyê re mijûl im hinekî. Wekî din jî yanî jiyan wisa diqede yanî pir bi xwendinê, bi nivîsandinê diqede û derbas dibe. Baş e. Kek Husên em bi nasîna te kêfxweş bûn û ji xwe em her car dibêjin Kurdistan yek e lê bê îrada ku li perçe kirine. Em hêvîdar in ku rojekê em ê her çar perça dîsa bikin yek ya te Kurdê bikin yek ew êdî. Demek dûr û dirêj. Tu karî hinek bi kurtayî kek Husên yanî te jiyana xwe xwe tê ji min şand bi rastî min xwend eqosî berhem û eqosî nivîsandin yanî ji sala 2012 de heta 2020 yanî 15 berhem min gora jiyana te xwendî yanî hema em bêjin hema hema salê berhemek te derxistî gelo ev berhemê te çi nin te ev hêza ev teqata ji ku peyde kir te çawa kanîbû ew qasî lêkê binivîsîne û pêşkêşî gelê xwe bike, pirtûkxana gelê xwe van berhemê xwe dewlemendtir bike. Em vegerin ser wê hinekî behsa wan ji me re bike. Fermo. Hema nivîsê min hemû helbest in û bi helbestê gelek mijûl im û dema min pir ez li ser helbestê disekinim. Ev pirtûkina min nivîsandin hemû ne ne min nivîsandin hinek wergerên zimanan din jî yanî min hinek bi kurdî nivîsandine hinek bi erebî nivîsandine hinek wergerîn zimanê spanî, zimanê îngilîzî, zimanê çînî, zimanê yanî wergerîn pir zimanan min hinek jî wergerandine zimanê kurdî jî. Pirtûk ji helbestvanê helbestvanekî albanî min wergerandî kurdî. Yanî bi wergera û bi nivîsandinê di min giştî 15 berhem di me çêbîne yanî. Ev yanî ez nikarim pir li ser berhemê xwe ew bikim ji ber ku yanî em dinivîsînin bi nivîsandinê mijûlin ê pir wergerîn yanî pênc şeş min nivîsandin ê din jî wergerin. Belê. Yani tu her helbesta dinivîsînî ku li ser înternetê jî min guhdarî kir tu helbesta dixwînî. Têş me jî kar wextekî helbestekî bixwînî. Niha kek em ê yani ê me Kurda em ji hinkî ji adetê ji cîhanê bi rastî dûr in. Ya jî pirsê me ji adetê dûrtir e. Yani em bala xwe didin em ji Kurdekî dibêjin tu çima Kurdî fêr nabe. Lê tu eslê xwe dibêjî pirsek ku meriv divê ji ber şerm bike. Yanî min tu carî nedîtiyê yekî almanî çi almanî be tu çima almanî fêr nabe. Yekî turk turkar nabe tu çima turkî fêr nabe. Yekî swêdî swêdî nabe tu çima tirkî fêr nabe. Lê em şev vir bê ku em şerm bikin. Yani ew jî ez ji çi tê nizanim em dibêjin tu çima kurdî fêr nabe. Mala te ava be te dîsa jî ew helbestê xwe nivîsandinin û te pêşkêşî gelê xwe kiriyê. Niha gel vê jî Kek Husên min xwend jiyana te de yanî tu beşdarî gelek konferansê navneteweyî jî bûnin. Ez dixwazim tu hinek behsa wan konferansa bikin. Wextêkî te beşdarî wan konferansa kirin tu wek Kurdekî beşdarî kir û tu helbestê xwe bi Kurdî xwend gelo ya tu li ser navê meselen bêjin dewleta tu lê yanî tu te çawa beşdarî wan konferansa kir û wan konferansa de te çawa miletê xwe, gelê xwe, zimanê xwe da nasîn? Fermo. Bi rastî yanî wek te wek te gotî ez yanî ez pir beşdarî festîval navnetewî bûme. Yanî her festîvalekê min min xwe wek Kurd danasîniye û hemû zanin ez Kurd im û di vê demê yanî dema destpêkê dibû wek Kurd wek Kurdî Sûriyeyê dihatim nasîn. Piştî wê min min pir ew ew birand yanî wek Kurdekî ji Kurdistanê yanî ez hemû festîval beşdar dibim. Li Meksîko, li New Yorkê, li hemû ciya, li Costa Rica ez bi navê Kurdistanê beşdar im bi rastî yanî. Ez wek dibîn bi hesanî ez helbestvan im, Kurd im ji Kurdistanê me yanî. Wekî din ti ew din tune yanî. Tu tu Kek ez dixwazim heger bên bîra te yanî em ez ji ber ku bi rastî gelek girîng bû wextê min xwend jî. Yanî kîja festîvala û li kîja welatî te beşdarî bû. Em dixwazim yanî em bi wan xebatê te hinekî ji bo temaşevanê xwe bi nas kirî. Yani heger bê bîra te tu karibû wan bêjî wê pir baş be. Ez filan derê filan welatî beşdarî vê konferansê bûm. Bi vî rengî tu karibî ji me re hinekî bêjî em ê kêfxweştir bibin. Fermo. Spas. Destpêkê ez ez beşdarî festîvala herî mezin di dinyê de yanî ez karim bêjim festîvala helbestê li li Medellîn li Kolombiya. Bi rastî ew gelek helbest festîvalek helbestê mezin û girîng çêdikin. Helbestvanan ji ji hemû alî jiyanê tê de beşdar dibin û û û dawet dawetê jî dişînin. Piştî wê ez beşdarî pir festîvala bûyim li Nîkaragua, li Meksîk Ko li New Yorkê, li li Lîtwanya, li Ewropa pir cîna, li Salvador, Ekwador ez beşdarî pir festîval navnetewî bûm û li wir jî yanî tim car bi car jî ez bi kurdî dixwînim, bi kurdî dest pê dikim. Û li ser yanî pir jî em wek helbestvan, wek helbestvanekî ji Kurdistanê jî yanî ez êşa min du carî ye ne bes xwendina helbestê jî pir tên pirs dikin li ser rewşa Kurdistanê, rewşa miletê Kurd di çi êşê de ne, di çi rewşê de dijîn. Yanî em pir hewldanê dikin ku em dengê Kurda wêjeya Kurdî bigihînin jiyanê. Û bi hêvî me yanî pir derî vebin ji bo Kurdan, ji bo nivîskarên Kurd, helbestvanên Kurd ku beşdarî festîvalên jiyanî bibin. Û ev jî girêdayî wergerê em ê werin ser vê meseleyê. Em ê vegerin ser werger jî. Kek Husên dixwazim vê bêjim yanî niha te wek Kurdekî beşdarî kir. Piştî em bêjin di konferansê di ahayî cîhanî nav mezin jî di konferansê jî tu beşdarî kiriyê, tu gelek cihat beşdarî kiriyî wek Kurd. Gelo piştî te helbestê xwe xwendî, bi kurdî te xwendiyê yanî li hemberî te wek Kurdekî ew welatê te lê helbestê xwe dixwendin çi tepkirê da yanî ji te re çi digotin? Yanî em bêjin Ew xwendina helbestê te bi kurdî dihat çi maneyê, çi bandor li ser wî miletî yan li ser vê konferansa, li ser vê festîvala ku tu beşdar dibû li ser wan dihiştin gelo? Tu kanî yan te hîsek wa çawa hîs kir nekir wek kurdekî? Yanî bi rastî ev pirsek gelek hêja ye, gelek spas. Yanî wext dema min carekê ez bêjim min li Parîsê carekê xwend li festîvalekê ez beşdar bûbûm. Yanî min bi kurdî helbest dest pê kir min xwend yanî ez bêjim helbestvanek Emrîkî bi me re bû. Yanî rabî helbesta min re reqs kir yanî govend kir lê min ez kêfxweş bûm û ji bo çi bû pir ez min hez kir muzîka kurdî. Min festîvala li Meksîko min xwend û min helbesta xwe diyarî şervanên kurd kir biş pişmerge YPJ YPG yanî min diyarî wan kir yanî hemû milet hemû helbestvan vê re bi rastî kêfxweş bûn. Û pir piştî wê hatin guftûgû li ser nîqaş li ser helbesta kurdî çêbû, li ser rewşa kurdî çêbû, li ser pir yanî ez bawer dikim bandorek mezin li ser wextê ez dixwînim bandorek mezin heye li ser temaş guhdar guhdarvan û helbestvanan. Baş e Kekê Husên niha Min ji bo çi pirsî dizanî yanî niha te bi kurdî xwend wek kurdekî tu nas kirin wek kurdekî li hemberî te helwest danîn ji te hez kirin ya çi niha em dinerin ku gelek însanê me rewşenbîrên me nivîskarên me ji kurdî bêtir ya jî qet bi kurdî gelek ji wan qet bi kurdî jî nenivîsandinin bi tirkî dinivîsînin bi erebî dinivîsînin bi farizî dinivîsînin. Gelo ev camêrina jî ka wekî te rojekê beşdarî festîvalê cîhanî bibe, navnetewî bibe, meriv ê wê helbestê xwe bi tirkî lê kin ya te kîtabê xwe bi tirkî lê kin. Gelo meriv dikare vana wek nivîskarekî an jî wek helbestvanekî kurd li qelemê xe? Li ser vê dîtina te û nerîna te çi ye gelo? Yanî bi rastî her yekî kurd kurd e. Yanî tu nikarî kurdiyatê ser kesî rakê û li warî nivîsandinê de jî Yanî nivîsandin tu dinivîsînê tu wek kurd dinivîsînê. Yanî ez jî bi erebî dinivîsînim, pirtûkên min bi erebî jî hene. Ez wek beşdarî festîvala dibim bi navî Kurdistanê. Ew pirs nakin te bi çi zimanî nivîsandî nenivîsandî. Wek kurd bi navî Kurdistanê. Heger tu bi erebî bixwînî ya jî bi tirkî ya jî bi kurdî ez bawer dikim wextê tu xwe tê binaskirin didê bi kurd tu kurd e tu ji Kurdistanê ew muhim e, ew balkêş e. Wekî din tu werê pirsgirêkek mezin e ev dikeve pirtûkxana kurdî nakeve pirtûkxana kurdî ev tiştekî din e. Wekî din wek kurd tu der Beşdarî festîvalekî navnetewî dibe, derê konferansekî wêjeyî û tu bi navî Kurdistanê derê, tu kurd i, tu bi navî Kurdistanê derê. Tu bi çi zimanî jî bixwînî. Wek tecrûba min û wek ez dibînim, wek têkilî min bi festîvala çêdibe wisa ye. Belê kek Husên ez dixwazim yanî vegerim pirsekî din. Tu helbestvanek î. Û piştî demekê yanî em ê bêjin li Bakurê Kurdistanê taybet bi zimanê Kurdî wextekê dûr û dirêj qedexe bû. Nivîsên Kurdî em bêjin hema hema tune bû. Êgê me pêde jî dikir. Yanê em bi şevreşê li mûmê li wa pirtûk nedigeriyan me peyde dikirin. Lê îro em dinerin ne wa ye, gelek nivîskar û rewşenbîr û helbestvan derketinin. Li gor vê rewşa nuh û taybet tu wek edebiyat çanda kurdî tu çawa dibîni yek, yani di warê helbestê de û di warê romanê de. Yanê pêşketinek tu çawa dibîni? Ev xweşbînî gelo li gora pêşerojê dê ew ê geştir bibe ya kêmtir bibe ji ber ku niha metirsînek heye dibêjin li Bakurê Kurdistanê roj bi roj zimanê kurdî kêm dibe, qas dibe, lewaz dibe. Helbet zimanek pir zehmet e biqede ku wek kurdî ji ber ku gelek sedemê wê hene. Îcar tu vî warî de rewşa helbesta kurdî, rewşa romana kurdî, rewşa edebiyata kurdî di vê dema me yê nû de tu çawa dibînî, tu çawa dinixînî û li gor te divê çawa be? Fermo. Bi rastî ev pirsa jî girîng e ji ber ku helbesta kurdî di qada bilind de ye. Helbesta kurdî bi rastî helbestvan helbestvan di me bi rengekî nûjen helbestê xwe pêşkêş dikin û gelek xweş wek ez dibînim wek ez dixwînim. Lê pirsgirêkek mezin heye helbestvanê kurd nagînê. Ji ber ku Dezgeh tune ne gi navê wan bigînê jiyanê, dezgeh tune ne gi pirtûkên wan çap bikin, dezgeh tune ne gi pirtûkên wan wergerînin û bigînin bigînin dinyê zimanên din. Ev pirsgirêkek gelek mezin e. Bi rastî nivîskar nivîskar helbestvan û nivîskar kurd tiştî dinivisîn ne kêmtirî helbesta jiyanê ye. Gor tecrûba min ez dibînim Yani helbesta helbesta kurdî di asta mezin de ye. Û ev ev mesela ser romanê jî. Roman jî heger netê wergerandin, roman romanê bimînê ji wê kesî re, ji derdora wê kesî re, ji çend xwendevanan re. Her tişt gerek were wergerandin, were pêşkêşkirin li jiyanê ta were xelk nas bikê wêjeya kurdî gihîştî kijan astê, kijan kijan rolê dilîzê, Çi çi kirî çi nekirî. Ev tişta gelek gelek balkêş e. Eger nemînê helbest gi negînê jiyanê helbest dimînê li ciyê xwe naleve yanî. Yanî wek pirs dikin yek cara ez li festîvalê de yanî beşdarê dibim ma helbestvanê we kî ye? Meselen ez dibêm Seydayê Cegerxwîn, Cegerxwîn kesî pê nebîstî. Tu bibê Şêrgo Bîkes kesî bi Şêrgo Bîkes nebîstî. Bi rastî tu nav navet kurdî Naved kurdî di alî helbestê de ya romanê derbazî jiyanê nebîne. Ne mana xwe helbest helbesta wan asta hindik daye, kêm daye. Na, helbest gelek bilind e lê kes tine wan pêşkêş bike. Helbesta helbesta Şêrgo Bîkes bi rastî li ba min ne kêmtirî helbesta Lorke ye û ne kêmtirî hel ey helbestvanekî navnetewî û jiyanî ye. Û ji ber wê yanî Şêrgo nexwetî pir wergerandin ziman din. Yanî hevkê ji ê din pirtir hatî wergerandin bes bi wê rengî tu pêşkêş bikî wek helbestvanekî ewqas mezin bi nav û deng û gewre negihîştî jiyanê. Mixabin ev pirsgirê ev pirsgirêk gerek me roj dezgeh di kurdî pirskê ji ji hikûmeta Kurdistanê dipirsê, gerek e tiştekî bikin ji bo wêjeya kurdî. Yanî ez karim niha gor tecrûba xwe bêjim, wêjeya kurdî di jiyanê de tune ye. Mixabin, sed carî mixabin. Belê. Gelek spas. Kek temaşevanên hêja Ez doza lêbûnê li we dikim. Heger pirsê we hebin jî ez bi xwe nika bixwînim. Min gelek cara gotî bi rastî jî ez baş nabînim. Yanî hîn çavê min tam baş nebûnin lê hûn çi dinivîsînin ser sera ser çava. Hûn kanibin heger bixwazin pirsa bigihînin rêvebirên televîzyonê ew dikare ji kek Husên pirsin heger pirsê we be nizanim yanî ez ya jî heg hinek bixwazin belkî bi deng jî kanibin bikin. Niha kek Husên problema me yî sereke ez dixwazim bêjim. Yek jê em nikarin berhemê xwe çap bikin. Yek ji ber ez jî nivîskar im, heta niha 10 pirtûk derxistinin. Hema hema vê jî hemî min perê xwe çap kirî. Û hemû rewşa hemû nivîskar e. Em ne yanî bo tişkî dibêjim, şaş neyê fehm kirin li hemberî temaşe hemû yek in. Niha em tim behs dikin yanî welatek, miletek, rewşenbîrek, nivîskarek ji bona qada navneteweyî li xwe bide naskirin, bê naskirin. Divê berhemên wî an berhemên wê bibin zimanê Ewropî. Îcar niha problema me çi ye? Problema me yek jî em nikarin pirtûka çap bikin, du karê wergerê pir zehmet e. Yanî ji bo tu wergerîne ji çapkê gelek gelek zehmetir e. Niha ez behs dikim pirtûka min Gardiyan sala 2003 li Yunanîstan bi zimanê Yunanî derket û camêra li Swêd jî gelek konferansên du konferansê pir mezin yanî ji bo wê amade kirin. Gotin ava zêr û divê ev yanî me protokol çêkir ji bo ku bibe filîmê sînema û bibe pênc zimanî din. Got divê hewldan hebe, pişta te hebe, ev pirtûk wergere hemû zimana da ku êdî cîhan binasin. Niha eynî tişt ji bo hemû nivîskara we. Niha em behsa xwe dikin gelek birader dibê romana Kurdî negihaştî asta navneteweyî. Ê baş e em ê qisasê çawa dînin keko? Yanî wextê ku berhemek Kurdî ne bi zimanekî biyaniya em ê çawa wê li hemberî berhemek Kurdî qiyas bikin? Ji bona ke em bigihînin vê merhaleyê keko ger li gor te yanî werger gelek girîng e. Du babet werger heye. Yek divê werger wê hêjayî û şêraniya orîjînala berhemê bide. Du divê îmkan pêde bibe. Yanî tu ji xwe li Almanya dijî, ez bawer im Almanya te jî belkî baş be, nizanim yanî. Niha em çi bikin? Ya jî pêşniyara te çi ye? Divê çi bê kirin ku em wek miletê Kurd, wek nivîskarekî Kurd, wek hozanê Kurd, wek helbestvanê Kurd em nivîskarên xwe, helbestvanên xwe di qada navnetewî de bidin naskirin. Ew jî tenê bi wergerê çêdibe. Heger wernegere di yek cîhan kesek me bi Kurdî nika nas bike ji ber ku berhemê me nexwendin. Di vî warî de pêşniyara te wê çi be? Yanî divê çi bê kirin? Rast e yek jê hikûmeta me Herêma Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê heye. Divê bi dezgeh bê ev kar bê kirin. Du em li Ewropa gelek Kurd henin îro dijîn divê em dest bidin hev di vî warî de dezgeha damezrînî bikin. Yanî werger li gor te tê çi wateyê û divê em çi bikin ku bi saya wergerê berhemên Kurdî, nivîskarên Kurd di cîhanê de bidin naskirin. Fermo. Yanî bi rastî ev pirsgirêkê gelek mezin e û pir bi êş e. Yanî Kurd bi rastî mixabin pir siyasetê dikin hindik di alî kultur wêje û wergerê û tiştî girêdayî wêjeyê dikin. Yanî mixabin eger eger Kurd di alî edebiyatê de, di alî wêje de kar nekin, Kurd Kurd bimînin yanî. Xelk di alî di alî edebiyatê de mileta nas dike, di alî felsefê de mileta nas dike. Siyaset îro ye, rojane ye, ew edebiyat tim û tim heye. Ji ber wê jî divê Kurd bala xwe bikişînin ser nivîsandinê û wergera nivîsandinê. Çapkirina pirtûka gerek çapxane çapxane hebin. Çapxane ji Kurdan re pirtûka di nivîskara çap bikin. Yanî ê min jî ez jî yek jê jê dikişînim ji vê yanî êşê vê êşê dikişînim. Pirtûkê min jî natên çapkirin. Spas dikim yanî niha li Berlînê Doktor Beşar Mistefa ji min re çap dike. Ji berî wê min nikarî çap bikira. Ev divê dezgeh bê tikarî bikin. Gerek Wezareta Rewşenbîriyê li Başûrê Kurdistanê gerek vê tiştî bike. Wergerê gerek ew bikin. Gerek xelkê pera bi xelkê din xelk karê wê bike. Yani niha ez bêm ew wergerînim. Erê divê ez karê xwe berdim, birçî bimînim ew wergerê bikim. Ji bo nivîskarî, nivîskariya Kurd, nivîsandina Kurdî û ji bo helbesta Kurdî. Ez nikarim vê tiştî bikim. Gerek pera pera li ser wêje pir ew bikin yanî. Yanî li Almanya bi bi milyona pera pera dîtin ji bo rewşenbîriyê û ji bo wergerê û ji bo vê tiştî girêdayî wêje. Li cem Kurda bi rastî ew balkêşiyê nakişînin ser ser vê meselê. Divê dezgeh bi vê karê rabin. Eger li başûr, li bakur, li rojavayê, li rojhilat e werger çênebê, dengê Kurdan nagîne jiyanê. Çiqas nivîskarekî mezin bê, çiqas nivîskarekî li pêş bê, nibînê, dibînê di nav di nav famîlya xwe de, nav malbatê de, nav çend kesê dixwînin. Wekî din divê wergerê û werger jî ne tenê werger, dengê. wê wergerînê jiyanê yanî. Tu ji xwe re bi armanc kê tu edebiyata kurdî bi jiyanê yînê. Ti rê din tune ne ku tu xelkê tu xelkê bi wêjeya kurdî naskirin bidê. Werger û dezgeh gerek e piştgiriya vê piştgiriya nivîskara bikin, pirtûkê di wan çap bikin, pera bidin wergervanan û dengê dengê wêjeya kurdî bigihînin bigihîn qada jiyanê û xelk wêjeya kurdî baş nas bike, bizanibin kurd çi dinivisînin û êşî êşa kurda çi ye û bi rastî dîroka mileta ê pir di riya di riya wêje re tê naskirin ne di riya ne di riya polîtîkê re ne di riya siyasetê re. Niha ez dixwînim wextê ez ji Mario Vargas Llosa re dixwînim ez zanim çi bîro çi siyaset bûye çi liv çêbûye çi civat çêbûye ez hemû dizanim. Wextê ku tu Markîz dixwînê tu zanê çi li û derê çêbûye li li Kolombiya. Di riya di riya wêje û edebiyatê û romanê û helbestê re tu xelkê nas dikê. Siyaset îro bûye siba miriye çû ew rojane ye. Ew wêje tim dimînê. Yanî tu tu Ehmedê Xanî timê bimînê. Ji berî di wê wextê de kê siyaset kirî çû. Bi rastî ev pirsek pirsek gelek girîng e. Gerek e bala Kurda were ge ge dezgehin ge partîne ge ew ge ge wezaretin gerek e bala xwe bikişînin ser nivîsandinê û ser wêjeyê. Ez karim vê tiştî bêjim. Belê keko gelek spas bi rastiya wê şamegişayî û miletek bi nivîsandinê dikare çanda xwe, edebiyata xwe, folklora xwe, hêjayê xwe biparêze û miletek bi xêsaya wergerê dikare xwe bide naskirin. Yanî çi dinivîsîne, çi kerese dixî serî wî. Mesela du tiştê gelek girîng e ez min tim gotiye yek jê zîndana Diyarbekirê ku li li cîhanê tune ye bi rastî jî tune ye ji kampê Naziya jî hîn xerabtir e kes wê nizane divê em vê bidin. Di do mesele Anfalê ye li Başûrê Kurdistanê. Anfal çi ye? Li gor min ji ber min 12 sal ser kar kirî çar berhem jî ser wê nivîsandiye lê li gor min bi Anfal heta niha jî nehatî zanîn. Yanî wek wek ku em dixwazin, wek millet dixwazin, wek xelk dixwazin, wek biyanî dixwazin Anfal jî nehatî zanîn. Divê em bi sayan berheman û wergerandina wer berheman bikaribin kerasetê xwe, êşa xwe, elema xwe bi dinyê bidin qebûlkirin da ku ew jî bêtir te nas bike, hem zimanê te, edi çanda te, edebiyata te û ew kerasetên hatine serê milletê te binasin. Baş e keko ez dixwazim daxwazî wayî xuyanî çêbûye ka tu ji me re helbestekê bixwîne em ê dû re çend pirsê din bikin. Niha dema tê fermo. Her şev Her şev ez li wir im, li ber deriyê bajêr, li ber deriyê gund, li ber deriyê malê, şev baş dayê. Şev baş rojên çûyî, şev baş zarok û ma tu ne ez im? Her şev xewnên min diherikin nav çeman, çemê Efrînê, çemê Şiyê û çemûkê Kilisiyê. Her şev her şev li wir im, her şev li ser sînoran têm binçavkirin, têm girtin, têm kuştin, lê her şev ez li wir im, tim û tim ez li wir im. Qediya. Spas, saet xweş. Keko niha em pirsekî din girîng mesele em bêjin di her miletan de dewlemend in û gelek dewlemendên wan miletina alîkariya însanê xwe dikin. Di vî warî de gelo wê çi tê biniya te ji bo dewlemendê me yî Kurd hebin ku ew jî alîkariya nivîskarê xwe bikin, helbestvanê xwe bikin, berhemên wan çap bikin, bela bikin. Di vî warî de pir û pir û pir kêm. Yanî em dikarin bêjin meseleyek jê Doktor Beşar ew camêr vî çendî de gelek pirtûkên nivîskara çap kir. Bi rastî mala wî ava bi, min daxwaziyê kirî ku ew ji rojkê bibe mêvanê me, em behsa xebatî wî bikin ji bo çawa pirtûkna çap dikin. Lê em bikarin belkî mesela em bêjin çend hebê din kane hebin. Yanî nizanim yanî ê min bi xwe cara yekem biraderekî pirtûkê min hemû Bakurê Kurdistanê çap kir lê got qet navê min nede ji ber ku nav nayê were camêr wer xwestî yanî nexwest ez tu qetek carekî ji navî bidim. Lê wekî din em nabînin yanî kesekî alîkariya nivîskarê xwe, helbestvanê xwe bikin, berhemên wan çap bike, bela bike. Helbet ev problema me yî ozana jî heyî, helbestvana jî heyî, dengbêja jî heyî. Yanî problem ne tenê nivîskar e lê ji ber ku nivîskar gelek girîng e. Nivîskar bi pênûsa xwe, bi qelema xwe ji elema miletê xwe dinivîsîne. Heger em bikaribin wê bidin cîhanê jî em ê bêtir bi ser kevin. Îcar Ka li ser vê tu kaniş me re çi bêjî gelo? Nivîskarê me ev yanî dewlemendê me ji bo dewlemendê me çi gotina te yî? Çima ew jî alîkariya wek Doktor Beşar alîkariya hin nivîskarê xwe nakin? Her dewlemendek alîkariya du nivîskarê xwe bikin, bawer bikim ev ê gelkî belkî bi dehan bi bîstan berhemên bên çapkirin û nivîskarê bê naskirin. Dîtina te bî warî çi yî û divê dewlemendê me Yani çi daxwaza te ji wan heye karekî wiha bi rabin? Bi rastî yanî ez dibêjim ev ne karê dewlemenda ye yanî ne karê dewlemenda ku werin pirtûka ji me re çap bikin. Karê dewlemenda bazirganî ye, biznes e, yanî pere ne, borsa ye. Karê wan ne çapkirina pirtûka ye. Eger bikin spasiya wan em dikin. Eger nekin jî ne karê wan e ji ber ku dezgeh di rewşenbîrî kulturê ew gerek bi vê karê rabin. Nalo Harun telefon kir bila kal Dengê min tê? Keko Keko Hüseyin valla dengê te nehatmiş ber deng nayê min nizam çi bû problemek çêbûyê lê tu dewam bike dewam bike li heta bê ez çareser bikim. Min got ji dewlemenda natê xwast yanî natê xwastin ku vê karî bikin. Karê dewlemenda bazirganî ye, biznes e, kar, borsa ye, pere ne. Eger bi wê bi wê karî rabin spasiya wan dikin. Eger nekin ne karê wan e. Wek min gotî ew karê karê dezgehên rewşenbîrî ye. Karê wek dibên id mijûl bi bi rewşenbîriyê ve. Doktor Beşar gi vê karî dike ji ber ku jê hez dike, ji wêjeyê hez dike, ji wêjeya kurdî hez dike. Ne ji ber ku dewlemend e. Ew ew doktor e, dixwaze ji ji wêjeya kurdî hez dike û dixwaze alîkariya alîkariya nivîskar û helbestvan kurd kurdî bike û xizmetekî ji wêjeya kurdî re bike. Wekî din min wek min gotî ne ku dewlemend e, dewlemend bazirganiyê dikin, tîcaretê dikin. Ez ê helbestekê bixwînim. Bizanibe ez mirim. Gerekê tu hatî û ez nedîtim, bizanibe ku ez li wir im. Eger tu hatî wir jî û dîsa ez nedîtim, bizanibe ku ez li cihekî dûrtir im. Eger tu hatî wê cihê dûrtir jî û dîsa ez nedîtim, xemgîn nebe, kulîlkek sûr di axê de biçîne û bizanibe ku ez mirim. Yanî bi rastî kekê bûbê pir pirs pirskirin wan pir ew kirin yanî me li ser wergerê me deng kir li ser li ser hel wêje û wêjeya kurdî çawa yê bi cîhanê gînê me me qise kir me li ser me li ser çapkirina pirtûka qise kir. Bi rastî ev gelek ev tişt ev êşina gelek girîng in û gerek gerek em di pêkevin wek dibên çareserîkê jê re bibînin. Wek min gotî helbesta kurdî di qada qadeke bilind de ye. Divê werê wergerandin yanî êşa min di di wergerandinê de yekcar ez ji kurdî werdigerîm zimanekî ji zimanekî din hew jî werdigerîm wek îspanî ya jî fransî ya jî yanî ev pirsgirêk pir mezin e. Ji kurd tune ne wergervan jî nav kurdan de pir tune ne. Ez nizanim çawa peyda bibin. Ji ber ku careke ez ez beşdarî festîvalekê bûm ez salekê li ben li yekî gerîm ji bo helbesta min wergerînê zimanê spanî min nedît bi rastî. Ez di rêya dostên din re min wergerand û yanî bi rastî qedra qedra wêje û helbestê gelek Gelek girîng e di jê de. Belkî li cem me çîçikê hema pir xelk neketibê pê, lê bes li jiyanê pir ew e. Ez li festîvala Kolombiya li Medellîn nêzîka 10,000 kes hat guhdarî helbestvan kir. Bi rastî wek helbestvan wek popstar bîn li wê derê. Û ez beşdarî li Nîkaragua beşdarî Granada Festival, International Poetry Festival dibêjin. Ez beşdar bîm bi rastî jî ew jî bi hezaran bû. Karnavalek tev mezin di jiyanê de ji bo helbestê çêkirin û nav bêje re gerandin. Û li hemû ciyan, li Meksîka wena bû, li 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 Ekwador, li li ez beşdarî festîvalekê jî bûm li Porto Rîko. Li Porto Rîko jî ew jî wek me xwe bilek bindest dibînin. Min ji ji Li zanîngehê min li ser rewşa kurdî ew kir, li ser li ser rewş edebiyata kurdî, li ser rewşa kurdî, li ser êşa kurdî me peyivîn. Bi rastî jî gelek bandorek mezin bû û televîzyonek mezin hanîbûn li ser ala kurdî ala Kurdistanê dînabîn û û û neqşa kurdî me li ser hemû tiştî em peyivîn û me Me ronî kir ji ji guhdarvanan re. Hemû profesor bûn, helbestvan bûn, wek dibên pir kes pir kes hazir bûbî. Yanî di riya di riya wêjê re bêtir xelk hurmetê ji ji kesan re digirê, ji miletan re digirê. Siyaset konflîkt û pirsgirêkê çêdike, wêje, helbest, edebiyat, roman Bi rastî ew jî hezkirinê çêdike, nêzîkbûnê çêdike. Îro polîtîk rû bi rû tê guhartin. Siyaset tim di guhartinê de ye. Îro hezkirin ne, îro sibe de dijmantî ye. Wêje, felsefe, sînema, wênekêş, tablo çêkirin bi rastî ev tişt hemû dikeve xizmetî mileta, dikeve xizmetî gelan bêtirî tiştin tiştin din. Û Kurd bi hacet in bi rastî xwe dengê xwe bigihînin jiyanê. Niha ez yekcar Divê beşdar bimînin. Min de ez dibînim xelk çi pirs dike yanî xelk ji wek Kurd kê nas dike bi heman Qobadî nas dike ji ber ku fîlm sînema çê dike navê wî gelek bilind e di cîhanê de û xelk bi hezkirin li ser wî dipeyivê bi rûmet û bi rêzik mezin li ser li ser dipeyivin. Ev ev tişta gerek Kurd em wek milet wek gel em xwe bigihînin vê mesel vê vê xwe bilind. Ev ev jî wek min gotî hemû girêdayî ye girêdayî ye wergerê. Werger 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 ger em xwe wergerê nekin hin kes wergerê nekin em nagihîn ti ciya. Niha mes li ser li ser vê rewşa em nû tê de rewşa korona bi rastî yanî xelk pir pê mijîl e, xelk pir pir li ser dinivîsînin, pir televîzyon, pir li ser înternetê, li ser Facebookê xelk li ser dinivîsînê. Yanî ji min jî hat xwestin heta niha çar antolojiyê di jiyanî navnetewî helbet ji min xwestin û yek jî wan derket li Amerîka. Yanî divê divê em bigînin yanî li ser tiştên çê dibin li dinyê gerek em em zindî bin. Eger em ne zindî bin em tineyî ne. Û ev tişta pir balkêş e. Û di warî felsefê de bi rastî felsefa kurdî jî pir hindik e ez bar dikim yanî ew feylesof di nav kurd de hindik in. Divê ev ev jî pirsgirêkê gerek em jê bersivê bidin yanî çima wisa ye yanî. Belê. Keko, keko temaşevan hêja doza lîbûrinê dikin. Telefonek ji min hat û telefon hemû tiştên pêk çû. Heta min serrast kir doza lîbûrinê dikim wextê derbas bû. Bo mêvanê min jî nexweş bû kek Husên Qusîrê ji me hêja neke. Belê keko ket û dewam bike helbestek te xwend hêvîdar im. Tu yek dijî bixwîne. Ya ez ne amadim ji bo helbest xwendinê bes nizanim. Baş e. Baş e. Keko yani min pirsek gotibû ez Belê ez helbestê bixwînim heta amade dibê. Na na ez amade me baş e. Tamam fermo kerem ke. Yani me nizam te bersîv da neda min got yani em çawa bikin ku dewlemendê me Kurda jî alîkariya nivîskar û hunermendê xwe bikin berhemê wan çap kirin nizam wê naverê ê min qut bû te bersîva xwe dabû ez bawerim ne wisa. Ez bar dikim min bersiv da ji ber wê min te ro yanî ez naxwazim dubare bikim min got karê karê dewlemenda bazirganî ye. Eger kirin ji bo wêje spasiya wan dikin gerek eger nekirin lome jî jê nabin. Belê. Baş e kek ez dixwazim pirsekî din bikim û ez vê naverê de doza lîbûrinê li hemû temaşevanan dikim. Yani ez hem teknîkê de ne pir zîrek im û telefonek hat têk çû yani bi rastî. Niha kek Husên em dixwazin em miletek in û em her dibêjin zimanê me zimanekî gelek kevn e, zimanekî qedîm e û ev ziman niha hêdî hêdî ez li ser bêtir Bakurê Kurdistan dibêjim yani têk dar heger ev ziman ji bona ke em bikaribin biparêzin em ji bona ke em bikaribin xurt bikin gelo çi têbiniyê te ji bo ciwana heye ku ciwan dest bavêjin vê meselê heger ne ew bi rastî ev ê çawa em ê çareser bikin li gor dîtina te nerîna te divê ciwan çi bikin dest bavêjin mesela zimanê xwe wî pêş ve bibin geş bikin û di qada navnetewî de bidin qebûlkirin. Di vî warî de em dîtinê te bigirin. Fermo. Bi rastî ziman ziman divê destpêkê li mal were nas zimanê kurdî were axaftin û were bêdengkirin. Yanî dê û bav ew dibistana herî mezin in destpêkê zarok fêrî ziman bibe. A didiyê divê divê dibistan hebin. Dibistan kurdî hebin. Ev jî mixabin girêdayî welat dewletê ye. Dewlet tune bê, rewşa kurdî wisa bê, ziman li şûn bê, wek wek hemû tiştî kurda li şûn bê, civak li şûn dikeve, ziman li şûn dikeve, wêje li şûn dikeve, ya hemû tişt hemû girêdayî dewletê ye. Dewlet hebe, welat hebe, çêkirî bê, dibistan bi kurdî bin, hemû tişt bi kurdî bê, wê wê demê dikanên Nifşî baş ji zarokan çêbike eger 100% zimanê xwe zanebin. Niha rewşa Başûrê Kurdistanê hemû zarokên dibistanê bi zimanê Kurdî dixwînin. Zimanê Kurdî wek wek hemû yanî bi hesanî diaxivin, bi hesanî pê dinivîsînin ji ber ku wek dewlet e. Ji ber ku dezgeh in. Ev di riyê dezgeha dibistan. Û hikûmet vê karî ranebe zimanê Kurdî rewşa xwe wisa xerab be. Yanî yekcara hin kes hinek hene dost in, hezkirên zimanê Kurdî ne, dibistanan vedikin, xebatê dikin, li welêtê, li Ewropayê yanî ji ber xwe de dikin vê tiştî. Ev jî hezkirinê tê, hezkirina zimanê Kurdî û mamoste hene vê karî radibin. Lê divê bingeh li mal çêbibe, piştî wê dibistan hebe. Û ev jî girêdayî, wekî min gotî girêdayî welatekî, welatekî serbixwe. Welatekî serbixwe tune be, yanî rewşa zimanê me jî wisa be. Bi rastî ziman pêş nakeve eger rojane dibistan tune bin, rojane zarok nerê heft, pênc şeş saeta, heft saeta, heşt saeta dibistanê ziman Ziman bê hemû tişt bi zimanî kurdî bê. Wê demê em karin bên me nifşekî miletekî bi zimanî xwe hû bûye, zane bûye, zane çawa fêr bibe, çawa bike. Wekî din jî ez bawer dikim ti rê din tune yanî. Belê. Keke Husên niha ew mesele dibistana li gel ke min nanê niha ji bilî Başûrê Kurdistanê Tu dibistanek me li her sê perçê din kanibe bibe tune ye. Ew zehmetiya me gelek e. Lê em miletekî bi nifûsa xwe û bi dîroka xwe miletekî kevnare in, miletekî qedîm in. Niha divê em bi xwe jî ka ji ber ku ziman dema gehere milet namîne. Niha li rûyê cîhanê jî ka em dinerin gelek di berê miletê mezin, dewletê mezin hebûn wek Asûriya, Sûryaniya nizanim gelekê din hebûn. Ji ber ku zimanê wan têk çû, ew bi xwe jî têk çûn. Lê em Kurd heta niha me di zimanê xwe bi dengbêjên xwe, bi stranbêjên xwe, bi çîrokbêjên xwe parastî da ku heta rojê îro em hatin. Lê îro em ketine merhelakê Ji bilî Başûrê Kurdistanê, ji ber ku wir îro em bixwazin nexwazin ji bo me wek dewletek kurdî heye, di qada netewî de her çiqas nehatibe qebûlkirin jî lê ji bo me kurdan wir hebûneke dewletek e. Lê li perçeyê din tişkî wa tune û dagirkeran taybetî jî bi Tirkan hemî giraniya xwe, zora xwe dayê ser kurdî ku kurdî nemîne. Ji ber ku wan Fam kirin, ew têgihiştin ku tu çiqasî bi sîleh û çek û kuştin û vêranî bike, milet xilas nabe. Tenê biryar ew e ku ya te wiha fam kirin ku dema ziman nemîne milet namîne. Îcar niha hebûn û nebûna me wek miletê Kurd li hemberî dagirkeran ew e. Ew dixwazin zimanê me ji devê me derxin, zimanê xwe têxin devê me, em jî dixwazin wî zimanî biparêzin. Ji bo vê Yani mekteb tune ne kek yani li Türkiye qet tune yî tu xwe tu rewşa Türkiye dizanî çawa yî. Îcar divê em bi xwe xwe yek li mal em hewl bidin. Du do jî divê yani gelo em daxwazekê ji rewşenbîr û nivîskarê xwe jî nekin. Nebêjin biran û xwişkin û dev ji zimanê dagirkira berdin, li xwe vegerin, li edebiyata xwe vegerin, li çanda xwe vegerin da ku em bikarin bi hevdu re vî zimanê geş û dewlemend biparêzin. Di vî warî de yanê divê em çi bikin? Dibistan tune ye ke ku em çiqasî bixwazin nexwazin niha li Ewropa wek cenabê te jî zanê ku tu jî li Almanya dimînî. Yanê ew dersên taybetî vekirinin yanê ji bo zimanê Swêd jî xwe heye. Însanê bixwaze zarokê xwe dişînin zimanê kurdî û ji bo wan jî ka swêdî mamoste pêde dikin. Lê ew jî wek daxwaza me pêk neyê. Yani min ji Swêd derxin li welatê din her kes zarokê xwe jî naşînin. Yani ev jî kerasetek e. Gelo em ê xwe çawa ji vê xilas bikin? Em ê çawa vêya çareser bikin da ku êdî zarokê me bi zimanê xwe bipeyivin. Ziman hebûn e. Heger kesek wî zimanê nepeyivî, hebûna xwe jî wenda dike. Fermo ka tu di vî warî de em çi bikin, pevri û nerîn û dîtinê te çi ne gelo? Na bi rastî ew yanî pir gelek balkêş e ku eger wextê me gotî yanî di mal de ziman were naskirin. Di wek di xwarin vexwarinê de, di rabir û niştinê de, di dandin û standinê de gerek zimanê kurdî bê di mal de. Ji bo zarok, ji bo zarok fêr bibe ev zimanê wî ye, ev ziman zimanê şîrê wî ye, zimanê diya wî ye. Eger vê vê rengî mesela ez li mal bi zarokên xwe re bi almanî ya bi îngilîzî bipeyivim, tu jî bi swêdî bipeyivê, îdin bipeyivê, zimanê winda bibe. Yanî bi rastî ev. Hemû tişt gereke bi kurdî bê, bi zimanê kurdî bê, eger em biparêzin zimanê kurdî. Ji alî nivîskara de bi rastî jî yanî ev jî ev jî pirsgirêk ez jî bi xwe bi erebî jî dinivîsînim bi rastî. Ji ber ku her du ziman ez baş ew dikim. Zimanê kurdî jî ez li Ewropa bi rastî fêr bûm ji ber ku qedexe bû. Zimanê kurdî qedexe bû û bi hişkî qedexe bû yanî li wê welatî vê dibên Sûriyê. Yanî wek nivîskar yanî ez dibînim şerm e ku wextê nivîskarî kurd bê wela ez ez nizanim bi kurdî. Yew çima tu zimanê tu zanê bi zimanê swêdî tu zanê û tu bi zimanê almanî tu di sê sal li Almanya dimînê tu fêr dibê û çima tu zimanê serdest zanê çima tu zimanê kurdî fêr nabê. Yanî ev jî sûcek di stûyê nivîskarî kurd de jî yanî pir hene nivîskar ez zanim di bi erebî dinivîsîn ya bi tirkî dinivîsîn qet bi kurdî nizanin binivîsînin û qet xwe nawestînin ji bo fêr bibin bi vê zimanî jî binivîsînin. Ev jî bi rastî pirsgirêkek girêdayî hişmendiyê ye. Hişmendî heta hişmendiya me jî hatî guhartin. Yanî pir re yek cara nivîskar dibe ez Tirk im. Ya tu ne Tirk e. Ez rastî nivîskarî Kurd hatime. Kurd e piştî di sê cara ez rastê têm ez zanim ew Kurd e. Min re negot ez Kurd im ji ber ku beşdarî festîvalê bûye beşdarî yanî dibe ev bi navî bi navî Tirkiyê ji ber dibe ez ji Tirkiyê me eger tu pirs nekî tu ew nekî tu nizanî. Yanî ev ev sûca di dustiyê pir nivîskaran de jî heye û bi rastî gerek e li xwe vegerin her kes zimanê xwe fêr bibe, bi zimanê xwe binivîsînê, bixwînê wek dibên ew nasnamaya me ye. Yanî eger ziman tune bê yanî bi rastî pir kes hene bi zimanê erebî dinivîsînin tenê bi zimanê erebî ez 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 ew nakim yanî ez nabêm baş e ne baş e bes divê fêr bibin zimanê xwe jî yanî her yek her kes dikarê herê welatekî dikarê Îngiltera dikarê were Swêdê tu zimanê wan di sê sala tu fêr dibî û tu karê pê bixwînê binivîsînî bes çima tu xwe nawestînî bi zimanê xwe re ev jî ji ber tesîban dibin bandora dagirgeran e eger ew bandora jî heta li jî helbestvan li mêjî nivîskarê kurd jî tesîra xwe bandora xwe mezin çêbûye. Yanî ez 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 wisa dibînim yanî divê gerek hêdî hêdî hemû yanî nivîskar kurd xwe vegerin bi zimanê xwe jî binivîsînin. Pir hesan e. Yanî wek dibê ferhengê dîn ber serê xwe, pirtûkê bi kurdî hinekî bixwîn tê fêr bibê. Ne fêrbûna ziman qet ne zehmet e. Belê şoya kek Husên şoya zaten yanî zimanê dayikê zimanê ku tu pê mezin bûyî zimanê ku te di zikê dayika xwe de fêr bûye yanî ez bawer nakim ku meriv bi tûmenî ji bîra bike lê çi lazim e hewldan lazim e çi lazim e xebat lazim e çi lazim e divê mirov bikaribe wî hîs û bîr û baweriya kurdewarî bi zimanê xwe bide û wî geş bike. Ji ber ku heger baweriya min ez xwe vê jî wiha dibînim, ez dibêm ku heger kesekî tam neteweyî nefikire û wek miletekî xwe nebîne, wek welatekî welatê xwe nebîne, zimanê xwe wek zimanê miletê xwe nebîne, ji xwe nikane lê jî na ku bo wî nexeme. Yek, dudo, Mesela ez bi xwe şahidê vê jî bûm. Divê babo mesela bi kurdî lê dikin kes nakire. Wextê kes nekire pere jî ne. Em zerar dikin pirtûk weşexane jî çap nake. Niha ev jî ka dikare bibe yanî li gora min ev ne sedem e lê gelek jî wiha dibêjin. Yanî em bikaribin çi bikin zimanê kurdî berhemên kurdî bikin ticaretî. Ji ber ku heta nekeve ticaretê, heta pirtûk ji ser asta ticaretê çap nebû, neyên firotin û kirîn, ew ê ziman jî ka bêtir lewaz be. Çiqasî ticareta vî warî jî pêş keve, ez bawer im zimanê jî pêş keve. Yanî em çi bikin? Gelo em vê bixin ticaretê, karê ticarî ku her kes bike bikaribe biweşîne û bifiroşe. Li Bakurê Kurdistanê berê nexweşiya korona baweriya min ew bû ku pir pirtûk hatin çapkirin û. Qasî ez agahdar pir jî dihatin firotin. Yanî em di vî warî de em weşanger û weşanxane û dewlemendê me em hemû pev re wek ji xwe em hêdî hêdî giya digihên ber dawiya bernama xwe. Em çi hewldanekê bikin, em çi dezgeha damezrînin ku li Ewropa jî em bêjin ji bilî Başûrê Kurdistanê ji xwe wezîrê wan çandî heye û karê wan heye, dibistanê wan û hemû tiştê wan heye ne ku tune ye. Lê helbet meriv dikare hîn bêtir daxwaz bike, hîn bêtir hewldan bê kirin ku em bikarin vî zimanê li derê geş bikin. Lê em va perçenê din çi bikin? Em çawa hewl bidin vî zimanî geş bikin? Em çawa hewl bikin romana kurdî bêtirîn bigihînin astekî navneteweyî ku ew jî wekî me jî got, wek cenabê te jî got wergerê dibe. Yanî di vî warî de xebatek çawa ji bo me Em bêjin em li Ewropa ne em ji Ewropa dest pê bikin. Yanî nerîne te çi yî ki em Kurd in Ewropa dest bavîjin mijarek wa da ku bê bêtirîn wekî Doktor Beşar em hewl bidin û nivîskarê xwe berhemê wan derxin. Tu nerîn û dîtina te vî warê wê çi bike fermo. Yanî bi rastî ew pirtûka kurdî heye, romana kurdî heye, helbesta kurdî heye. Yanî û zimanê zimanê kurdî jî tê de xort e. Ya wextê tu dixwînê bi rastî berhemin nivîskaran ez yek cara wextê mera dixwînê mera yanî pê dihesê pir hêzbîn tê de heye. Lê wekê bi gotî ev parastinê jê re dixwaze. Ev wek dibên tu pêşxînê te divê re bê ev Ev helbesta kurdî ye, ev romana kurdî ye ku tu çap bikê, tu piştgiriya nivîskar bikê û tu tu ji wî re rêka vekê. Ku rê venebin yanî wekî min gotî helbest yanî nivîsandina kurdî ê bimîne ciyê xwe de. Niha niha pir pir nivîskar hene wek wek te gotî jî Pirtûkê di wan bi deha hene, bi dehan hene ji ber ku pir nivîsandine lê rê venebî derfet tune yê ku çap bikin. Ku ev derfeta jî tune bê ku tu nikarî pirtûkekê çap miletek nikaribe pirtûkekê çap bike ê çawa dengê xwe bi jiyanê hînê yanî ez ev ev jî ev jî pirsgirêkek mezin e pirsik pirsik mezin e. Eger te pirtûk çap kir te hemû tişt bi xwe kir yanî te te nivîsand û te bi xwe çap kir û te pere perê xwe xwe dan û yanî wek dibên ewek zêrzemînek mezin e yanî tu nikarê nivîskar nikarê hemû tiştî bi xwe bike nikarê bazirgan bê nikarê nikarê çap pirtûka çap bike ne karê wî ye karê wî nivîsandin e bi rastî û ev jî nivîsandin jî di riya nivîsandinê nivîsandinê di xurt Ziman jî tê parastin. Ziman na ez yekcar nivîskar dixwînim, helbestvan na dixwînim. Yanî zimanekî taybet ji xwe re çêkirine. Ziman ziman ji ji gotine ji gotina derxistine. Dibê ev gotin a bi rastî ev gotin cî girtî. Yanî ji ji karekî ji karê nivîskara gi zimên jî pê pêşxînin. Gi eger nivîskar ziman pêş nexînin Yanî zimanê bimînê li şûn yanî. Ev jî ji ber wê jî em dibên gereke her kes her nivîskarekî kurd zimanê kurdî di devê wî de digerê gereke vegerê zimanê xwe fêrî zimanê xwe bibe û bi zimanê xwe jî binivîsînê. Berê min jî nizanî binivîsandina bi rastî bêjim yanî bes ev çend sal in ez ez pir baş zanim bi kurdî pir bi kurdî jî dinivîsînim pirtûkê min jî bi kurdî hene yanî. Dibê ez nizanim nizanim tê bimînê nezanim. Lê heger tu xwe biwestînê tê tê binivîsînê. Yanî yek cara tu û di nivîsandina kurdî tiştekî gelek balkêş heye. Wextê ez dinivîsînim ez dibînim 100% ev hevoka min çêkirî. Ji ber ku zimanê kurdî pir bi kar nehatî, wextê nivîskar ew helbestvan tiştekî dinivîsînê tu zanî ew wî nivîsandî. 100% wî nivîsandî, wî çêkirî. Ji ber yek cara ez helbestekê bi erebî dinivîsînim ez dikim a belkî bi guman ev ev hevoka ne ne ew bê yanî. Ji ber ku bi bi milyonan helbest bi vê zimanî hatî nivîsandin. Pir bi kar hatî. Zimanê kurdî tu heger tu helbestê pê binivîsînê bi rastî a te ye. Te nivîsandî ev 100% ji hestî te derketî û ji nivîsandinê te derketî ji mejî te. Ev ev tişkî gelek balkêş e. Yanî yek cara yek cara ez ez dinivîsînim ez jî gotin çê dikim yanî cem xwe. Û wextî helbestvan tişkî dinivîsîne nivîskar tişkî dinivîsîne ji herêmên din jî divê. Ya yek cara tu dixwînî ez dibî ah gotina çi ye ji bo çi ye çi manê wê didê ji nivîskarekî pirs dikim dibê ah yanî ez. Zimanê min dewlemend bî di rêyê herêmên din re, di rêya perçê din perçê Kurdistanê din. Ev pir wextê me re mijûl bê bi nivîsandina kurdî û bi romana kurdî, bi wêjeya kurdî tu fêrî ziman dibê û tu xelkê xêrî xwe jî fêr dikê. Ev tiştekî gelek girîng e. Gerek e em vegerin vê zimanî û vê zimanî jî binivîsînin û bi taybet wek dibê qîmet qîmetê bi taybet pê dinê. Belê Ozan İbrahim tu jî bi xêr hatî xuyanî ya wê beste wê stranekê Roj baş. Dema te jî xweş keko em ê kekê em gihan deman gihan dawiya berame jî xeberê bidin te ez bawerim te helbesta min ya kirî beste ez nizanim ka te wê bêjî me re niha kekê Husên ez dixwazim em pê wek pirsekî talî çareserkirina hinek bêjeya heye mesela me bêjin Esnavê mamoste mamoste ez lêbûrina xwe dixwazim ez silavekî bidim we. Başî kerem ki ser çava. Derfetê bidim ez silavekî bidim mamostayê hêja. Silav û rêz ji we re. Silav û rêz mamosteyên her du mamosteyên hêja helbestvanên delal. Silavê taybet ji bona xatirê we kî ku hûn li zimanê kurdî xwedî derdikevin, hûn li wêjeya kurdî xwedî derdikevin, hûn li helbesta xwedî derdikevin. Pir pir silavên taybet ji bona we her dua ez bi rêzdarî we her dua jî silav dikim û spasdar im ji we her dua jî. Gelek spas. Spas, gelek spas. Kek Husên gelek spas. Niha em tedî mulaqeşa me serî jî her zimanê kurdî bû xwişka Evîn jî ka pirsek weka wê pirsekî kiriye. Niha em dibêjin nivîskar divê binivîsînin. Niha nivîskar dinivîsînin bi perê xwe çap dike û xwe jî belav dike. Lê em ê çawa xwendevana pêde bikin? Niha em hinekî vegerin ser xwendevana. Dema ku pirtûkek yanî divê em hinek loma ji wan jî bikin. Yanî wextê ku ez dinivîsînim û yek nekire nexwîne ma ez ê çawa berhema de çêkim? Gelo di vî derî de yanî aliyê xwendevana de em dikarin çi bikin û bala wan bikişînin da ku ew jî berhemê me bixwînin, bikerin û bixwînin da ku nivîskar bikare berhemek din çareser bike. Ez wê berê bipirsim lê normal wextê me qediyayî ez nizanim Zeynep xan heger wextê me çenek dirêj bike em dewam dikin. Piştî gotina te wê hemî Ozan İbrahim jî me stranekê bêje. Yanî heger wext tune be em vê pirsa xwe di dawî bînin. Bila xwişka Zeynep min agahdar bike. Belê keko kam çi bike yanî ji xwendevana jî divê em Bi rastî pirsê me hebin. Ji karê nivîskar binivisînê, nefkirê kî dixwînê kî naxwînê. Yanî divê binivisînê hinekî bixwînin hinekî nexwînin. Yanî em nikarin nikarin xwendevana peyda bikin. Ji karê nivîskar, ji karê helbestvana helbest xweş binivisînê gor hunera helbestê û û romannivîsî gerek romanê binivisînê gor hunera romanê. Nefkir kê bixwînê kê nexwînê. Ew ne girîng e. Divê tu binivisînê baş binivisînê. Bi astak bilind binivisînê. Niha destpêkê de tê bîra min li Swêdê me dest bi kurdî kir. Ji xwe ji sala 1986 heta rojê re ez xwerê me qet bi tirkî nanivîsînim. Me digot hema bera bi kurdî be çi dibe bela bibe. Lê niha dewrek nû hatiye em dibêjin bera kurdî be lê kurdiya baş be da ku bikare bi xwendevana bikişîne. Yanî îro tiştek ji me re lazim ez gihandim wê merheleyê wê astê ku êdî zimanê kurdî nivîsandinê gelek xweş û rêk û pêk e. Divê êdî berhemên wek cenabê te jî got ku bikare bi xwendevana bikişîne binivîsîn. Ne wisa ye. Di vî warî de divê em hinek li xwe jî nefikirin, li xwe nezîvirin gelo. Erê ez ne bi nivîsandina hema ji bo nivîsandinê tu binivîsînê ez ne bi wê re me. Hema tu bi kurdî binivîsînî hema ji bo zimanê te tu pê binivîsînî ez ne bi wê re me. Ji ber huner, helbest, roman gerek di astek bilind de tu binivîsînî. Qels bê tu zirarê zimanê bikî bêyî tu alîkarî zimanê bikî û tu zimên bi pêş xînî. Gerek e helbest, roman, şano hemû bi zimanekî bilind were nivîsandin. Zimanê wêjeyî were nivîsandin. Eger tu bi zimanekî qels binivîsînî bi rastî tu zirarê digînê ziman bêtirî tu alîkar bê. Niha spas xwişka Zeynep divê hûn karin bipeyvin. Niha kek ez ê wek Ozan heta bê Ozan Îbrahîm Kerem bike. Tu dengê min tê de dikeve. Niha pirsek din taybet kek Husên bi rastî jî yanî ez kêfxweş im. Çiqas berhem tên nivîsandin, çiqas tên çapkirin. Lê ez li warekî li hinekî xemgîn im. Gelek tiştê me diguherin. Mesela ez ê mîsalekê bidim. Em divê kurmê darê neş darê be nikav darê. Ev yanî ez karim bêjim bi deh şikla tê gotin. Bi vî şiklî tê gotin. Yanî ji ê wek vê gelek in. Yanî min bi xwe jî pir dîtinin. Niha Bi gora bîr û raya min ew tiştê ku berê pêşê me gotinin, divê em li ser vê bisekirin. Yanî wan wiha gotî, Em çima diguherin gelo? Di vî warî de nerîne te çi ye? Yanî ew kelîme te got el gel te yanî tiştê nuh çê dikin, ji ber nûjenî çê dibe, pêşketin çê dibe. Dema nuha em tê de nin gelek modern in, tiştê 50 sal berê tune bû îro ka nihe bi, dikarin ew tişta çêkî. Lê em wan gotinên pêşiyê xwe jî gelek jê diguherin. Yan wek min got ez niha şahidê wê mim, kurmê darê ne ji darê be nikam darê. Winî hatî gotin, ez winî fêr bûm. Lê ev bi deh şikla tê gotin. Yanî li ser vî warî nerîne te çi gelo em dikarin ji me çi bêjê û bi vê girêdayî jî kek Ibrahîm, kek Husên nerîn û ka vêya berê bersî bigirin dû re em ê dîtina te talî bigirin. Fermo. Wek min ji pirsa te fehm kiribê eger yanî yanî balkêşî divê mero bibê li ser ser wêje yanî vê balkêşiyê jî eger mero nebê ser mero wek dibên yanî nebê ser zimanê xwe ez dibînim yanî pir kêmasîk mezin e yanî wekî te gotî kurmê darê ne ji darê bê bes ev li ser wêje pir ew nabe yanî wekî din tu karê bibêjî Yanî divê em balkêşiya xwe bi hemû hêz, bi hemû wek dibên bi hêza li cem me em bikişînin ser wêjeya kurdî. Eger vê wêjeya bi pêş bînin û vê wêjeyê bi asta bilind gînin, vê wêjeyê bi jiyanê gînin, xelk me nas kê em kî ne, em çi ne. Xelk ne bes ji bo zanibê em em şervan in. Xelk bila zanibê em şervanê nivîsandinê in jî. Em pênûsê jî karin bi bilindî rakin, bi bilindî binivîsînin. Eger vê vê bi vê rengî em xwe negînin jiyanê jî em em ê bimînin wek xwe, wek wek em mane. Bi rastî ev tiştî gelek balkêş e. Em gerek şervan bin di hemû tişta de, di tiştî di Di nivîsandinê de, di çandê de, di civakê de gerek em xwe bi xelkê naskirin bidin. Xelk natê li te nagerê. Xelk nabê wella tu li ku ye, ez werim cem te te nas kim. Divê tu xwe bi xelkê naskirin bidî. Ji ber tu zeîf e, tu zeîf e. Ti rê din tune ne yanî. Xelk xelk xelkê bes em nas kirine em em şerekî baş dikin lê em nas nekirin di alî din de. Belê kek Hüseyin em gelek spas bo beşdariya te em gihandin dawiya bernameya xwe lê berî ku em bernameyê bigirin ez ê bi gotinê te em biqedînin piştî te jî ka em ê Ozan Îbrahîm guhdarî bikin gelek spas ji bo Ozan Îbrahîm jî ku beşdarî kir û alîkariya me kir û wê ji me re stranekê bêjit. Gotina xwe îtalî yanî daxwaza te çi ji dilê te tê ser edebiyata kurdî, ser helbesta kurdî, ser romana kurdî, ser pêşketina zimanê kurdî yanî ji dilê te çi tê gotina xwe îtalî bêjî û divê çi bê kirin yanî bi wê gotina xwe îtalî bêjî divê bê ciwanên me em niha ev jî ka pirsek taybetî jî karim bêjim yanî jin di edebiyata kurdî de yanî jinên kurd tune ne pir kêm in gelo yanî ji bo wan jî tu karî ji me re çend gotina bêjî ew ê gelek baş be û gelek spas gelekî xêratî ser serê me ser çavê me Fermo. Gelek spas. Gelek spas. Ez yanî bi rastî ew ev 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 gerek e helbest yanî helbesta jinan jî heye. Yani te got tune ye helbest jin gelek helbest helbestê baş dinivîsînin. Yanî çend helbest van me hene çiye serbilindiyê ne. Û gotina dawî ez spasiya we dikim. Spasiya Kek Ibrahîm, Ozan Ibrahîm dikim. Spasiya Zeynebê dikim. Û spasiya Netew TV dikim û tim serkeftinê ji we re dixwazim. Bi xatirê we. Baş e, gelek spas. Belê em gihandin dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din li gel nivîskarekî din em heta bê mêvana min Leyla Heqarî ye. Ew mêvanê min e sêşema bê. Hêvîdar im em wê jî guhdarî bikin. Û ew jî ji Rojavayê Kurdistanê gelek tişt me hinek munaqeşe kir yanî tiştê gelek girîng jî ka wê ji bo me bêje. Heta sêşemek din bi xêr û xweşî bimînin. Di vî warî dîsa bi xêrhatina Ozan Îbrahîm dikim. Gelek spas bo alîkarî û piştgîriya wî. Êdî gotin ya te yê Hozanê hêja û delal. Bi xatirê we. Tu digirî bernameyê. Sabi sabi sabi. Silav û rêz ji bona xatirê we her du jî. Hûn her du jî kedkarekî Nivîskar in, helbestvan û mamosteyên gelê Kurd in. Lê bi rastî ji bona xatirê we serkeftin û serkeftin û rêya we vekirî bi her pênûsa we tûj bi û nivisên balkêş û nivisên bi dijwarî pêşkêşî gel bikin. Lê hêviya min yek jê ev e, nivîskarên me jî û mamostayên me jî yanî bera têkevin tevgêrekî çawa ew li himber gel pêşniyarê xwe didin û yekîtiya gel dixwazin, em jî û hêvî dikin nivîskarên me, mamostayên me di warê çandî de, di warê wêjeyî de bera werin li ba hevdu rûnên, bi yekîtî kar û barê xwe bikin û bi yekîtî nîrkê xwe, nîrxê xwe li pêşberî me bikin, em jî bi gor wî awayî tevgera xwe bikin û bimeşin. Her nivîskarek, her mamostayê gava ku li cihê xwe rûnê û xwe negihînin hevdu, pêşniyara bikin, ew hebikekî yanî xwe nagihînin armanca xwe. Ji bo vê yekê bi yekîtiya wan jî pêşketina me ye. Silav û rêz. Belê, fermo. Spas. Belê, peyv mamoste Bûbê Eser û melodî jî Ozan Îbrahîm ana ez vê helbestê diyarî temaşevanan bikim û spasiya Kek Husên û bi taybetî jî Bûbê Eser ku vê helbestek da min û min ji bo xatirî wî xwend û ez ê bixwînim jî û hergav jî ez ê pêşkêşî gelê xwe bikim. Me têra xwe wa bedel da mane bes e qey ev yeka. Me têra xwe wa bedel da mane bes e qev ev yeka. Azad bikin welatê xwe li ser birjîn bi kêfa xwe. Azad bikin welatê xwe li ser bijîn bi kêfa xwe. Heta ku tu azad nebî tê tim kole û bindest bî. Heta ku tu azad nebî tê tim kole û bindest bî. Ma bindestî para te ye qey azadî ne li gor te ye. Ma bindestî para te ye qey azadî ne li gor te ye. Me têra xwe wa bedel da ma ne bes e qey ev yeka. Me têra xwe wa bedel da ma ne bes e qey ev yeka. Azad bikin welatê xwe li ser birjîn bi kêfa xwe. Azad bikin welatê xwe li ser bijîn bi kêfa xwe. Bû bêdirêj kir rêzana armanca wî tu ji wana. Bû bêdirêj kir rêzana armanca wî tê ji wana. Gulşê yarkin ji razanê ta bibe xwediyê armancê. Kurdşê yar bik ji razanê ta bibe xwediyê armancê. Me têra xwe wa be derda ma ne bes qeye bi yeka. Me têra xwe wa be derda ma ne bes qeye bi yeka. Azad bikin welatê xwe li ser bijîn bi kêfa xwe. Azad bikin welatê xwe li ser bijîn bi kêfa xwe. Gelek gelek spas li her hebî. Sağ Baş silav û rêz. Gelek spas. Bername xwe. Gelek spas ji bo Ozan Îbrahîm, ji bo birêz Husên Hebeşî. Mala we her da jî ava be. Sêşema bê li gel Leyla Heqarî mêvanê min e. Min li gel vê jî guftugo bikin li ser ziman, ser çand, ser hunera gelê xwe. Heta sêşema bê bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin. Zimanê xwe biparêzin, ziman hebûn e. Belê fermû. Mamoste biborîne çi gava got tu daxwaz bikî di taliya bernameyê de ez amede me ji bona xatirê we û ez ê amede bim jî qet pirsgirêk ew ê tune bi mamostayê hêja. Her wext dema min ji bo dema min ji bo xatirê we û ji bo xatirê Netew TV ji ber ku Netew TV ji mer bû çavek, ji mer bû zimanek, ji mer bû hebûnek, ji mer bû nîrxin giranbuha divê ku em gel li Netew TV xwedî derkevin û li helbestvanên xwe xwedî derkevin em bi rêzdarî wan têxin nava hundirê dilê xwe em wan hemêz bikin. Silav û rêz. Baş. Gelek gelek spas. Belê keke tu tişkî dibêjî kek Huseyîn ya em bigirin. Gelek spas ji we re û tim serkeftinê ji we re dixwazim û ez berdewamiyê ji vê bernama gelek xweş re dixwazim. Spas ji we re, bi xatirê we. Gelek spas, her şad û bextewar bin. Belê em gihandin dawiya bernama xwe, hêvîdar im me li gor dilê we Bernamek amade kir, her çiqasî di warê teknîkê de min got ez him jî qels im, lê telefon hat, telefona min têk çû, çendakê bê we mam. Doza lêbûnê dikim ji bo wê kêmaniya xwe. Her şad û bextewar bin, sêşema bê em dîsa li gel hev dinin, gel nivîskarek xwe nin, gel hozanekê xwe nin. Her sêşem em yek dikin mêvan. Her şad û bextewar bin.